Dem baş, silav ji we hemiyan re. Vîdeoyeke nû ji we re pêşkêş dikim, di vê vîdeoyê de em ê behsa hejmaran bikin. Xital in. Hêvî dikim baş guh bidine vê vîdeoyê bi min re vegerînin hejmar hejmar da ku win ezber bikin di serê we de bimênê. 100. Sed. 200. 200. 300. 300. Di hejmaran de dema ku dibe du beş ji sedî û jor de wekû bêjin 120 wisa tê xwendin. 120. 120. 120. 225 wekû nimûne 225. 225. 225. Ji hezarî û jor de jî wisa tê xwendin. 1000. 1000. Wate hezar. 2000. 2000. 5000. 5000. 10000. 10000. Lê 100,000 wisa tê xwendin. 100,000. Yani 100,000. Ein milyon. Yek milyon. 1090. Hezar û nod. 1120. 1120. 1120. 1235. 1235. Vî şêweyî tê xwendin. 2012. 2012. 2012. Hejmara 5250 wekû nimûne bi du şêweyan tê xwendin û her du jî rast in. Ya yekem 5250. 2250. Şêweyê dî jî 5250. Her du jî rast in û çi dibe? 1100. Wate hezar û seda lê wergirandina wê yani wekû dibêjin tercema herfiyê 11 sed in yanî. Elf yazdeha hundert seda. Yani 1100. 1200. 1200. 2025. 2025. Şopînerên hêja ji kerema xwe me li ser YouTubeê, li ser kanala min YouTubeê bişopînin. Hûn dikarin ji me re likeekê têbîniya xwe binivîsin çi ji we re baş e, em çawa ji we re pêşkêş dikin. Her wiha ve vîdeoyê me parvekin bi dost û hevalên xwe re da ku bigihê beşekî herî bêhtir ji miletê me Kurd li Holanda, her wiha li her derê ku dixwazin fêrî zimanê Holandî bin. Her şad bin.